Bi armanca goziyanên mezin neghêjin sivîlên go çekdarên Daişê ew li bajarê min bicê asê kirine, Encûmena Minbicêya Leşgeriyê destpêşxeriyek an jî mubadereyek bo vekişandina çekdarên rêxistina terorê ji bajêr pêşkêş kiriye. Di rêya daxuyaniyekê re Encûmena Minbicêya Leşgeriyê diyar kir go dive di heyama 48 demijmêran de çekdarên Daişê bi çekên xwe yên sivik ji bajêr vekişin dago ziyana şer neghêje sivîlan û bang li sivîlan kirin dago dûrî xal û bargehên Daişê bikevin. Daxuyaniya Encûmena Minbicêya Leşgerî amaje bi wê yekê kir ku pêşketinên wan li bajarê Minbicê roj bi roj mezintir dibin û her navçe û taxên bajêr têne rizgarkirin û Daişê her diçe qels dibe û metirsiyeke mezin li ba wan peyda bûye ku di demeke kurd de ew ê têk biçin û ew yek li gorî daxuyaniya Encûmena Minbicê bû sedema ku Daişê sivîlan li bajêr asê dikin û wan weke martalên mirovahî bikartînin lewma ziyan digihêje heman sivîlan û ji ber wê yekê ew li gorî gazina sivîlan ew mubadere birê kirine û dive bilez çekdarên Daişê bajêr vala bikin û eger venekişin dê bersiva hêzên Sûriya Demokratîk demokratîk û hevpeymaniya navnetewî li dijî Daişê tund û tûj be. Lêbelê ew destpêşxerî an jî mubadereya Encûmena Minbicêya Leşgerî behsa rêya derketina çekdaran ji bajêr nekiriye. Gelo wê çawa û di çi rêyê de derkevin û dê ew operasyon û plan di bin çavdêriya kê de be? Çimkî bajêr nêzî tevahî ji hêla şervanên Kurd û Erebe dorpêçkiriye.